Vê demê di vê fetrê dawiyê de vî 20 sone mehakê hatiye sekinandin, dexê avê hatiye sekinandin ji sedê meydakê. Sebebê wê jî baranek vê demê dawiyê de me kirin lê kir û lehî hatin. Vêca ewekî herî hat ket navenda dexkirinê avê yanî merkez dex. Ji bo wê jî dex hat sekinandin ji ber ekarê avê yanî herimandinê avê pir zêde bî hêşt ku me dexa tehmil neke. Bihayê hatiye çêkirin yanî sebebê xwe ji ber bi şeklî emel şebî tê meşandin. Emel şebî jî yanî teslîhatê wê, mehruqatê wê, tiştê wê giştik bi yanî bi perên milet tên kirîn. Niha em vê serê em yanî wek berê dihêlin heta bî meselê edadat em çêkin. Yani heta bî edad bi şeklekî sîstemlî netin rekibandin bihayê avê wê wisa.